Ez ê ji we re behsa êşa malbateke Kurd bikim, malbata Emîre û Muhammed. Ew li Hewlêrê li Behrikê dijîn, lê bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê ne. Jiyana wan pir nexweş bûye. Şeş sal in zewicîne. Hevjînê wê yanî Muhammed bi pençeşêrê ye, pençeşêra qolon e. Jiyana wan bûye cehennem. Nizanin çi bikin û berê xwe bidin ku derê. Jiyan li ber çavên wan reş bûye. Mihemed dibêje, ji bo derman û diktoran wî pereyekî zêde deyn kiriye. Pêwîst e wan peran vegerîne. Lê wê çawa vegerîne? Nikare vegerîne. Ew di nava cihan de ye. Di wê malê de kesek tune ye kar bike. Pereyên nan peyda nabin. Diktorê ku Mihemed derman dike dibêje eger pençeşêra wî ya qolonê çareseriyeke bi lez jê re neyê dîtin îhtîmaleke mezin heye jiyana xwe ji dest bide. Banga min temaşevanên hêja ji we re pêşim. Ji xêrxwazan ew e ku alîkariya vê malbatê bikin. Xêrxwazên me pir in. Min bi çavên xwe dîtine. Min dîtine bê çawa alîkariya kesên ku pêwîstiya alîkariyê ji bo wan lazim e dikin. Peyamnêra Rûdawê Vejîn Murad çû serdana wê malbatê kir û nerîna doktorê Mihemed jî stand. Raport amade kir. Hevjînê wê nexweş e û tu kes nîne bi jêwiye jiyana wan bi dest xwe ve bîne. Emîre 25 salî ye û xelkê Kobanê ye. Şeş sal in jiyana hevbeşî di gel Mihemed pêk aniye. Ew dibêje ji dema ku hevjînê wê tûşî şêrpenceya qolon bûye, du car neştergerî bo hatiye kirin û pêdivî bi alîkariyê heye. Ez alikariya wî dikim, wî radikim, deytinem, kîs vedikim, mesela ew dikim, darê misteşfê ez darim, kurikî çûçik e cem kesî nahewe yanî dûre min nakeve deqakê. Ez wî ji îcbarî xwe re dikim. Dixwazim kesek me rê yardim bike ino em va deynê xwe bidin, me mualece bikin, ka binê heyanî ji to dibê em herine misteşfê, va emeliyat dîsa gereg e, alîkarî gî gereg e, me va gî deyn kir. Ez xwe nikarim mesela bişixulim, deşêkim, ew jî nikanê rabe ser xwe. Mihemed ji ber nexweşiyê karê xwe yê dartaşiyê ji dest daye û du meh in di nav cêyan maye. Dibêje ev bûye sedemek ku heta niha nêzîkî 10,000 dolaran deyn werbigire. Çel wereqê ew yî hûn em vîro dişixulin temû wer min jî distan min xwe alic dikir çel wereqî xwe yî min e. A î dikanê dûrî 15 wereqe ye. Kirî xanî ye. A dedî kêrebe jî hat. Û ê emeliyatê jî teqrîben ê emeliyatê jî teqrîben 50 wereqe 60 wereqe ew jî kabrekî me re dîn kirî cem yekî qert kiriye dibê em vegerînin. Nexweşî rojava ye. Diyar e tûşî rixoke cîran û. Li gor pizîşkê Mihemed ew di qonaxa sê ya şêrpencê de ye û divê ku ji bo şeş mehan çareser werbigire. لێرە دیارە دووچاری ڕیخۆڵکە گیران بووە، ڕشانەوە و سک گیران و شتی وا بووە، دەستنیشان کراوە بەوەی کەوا گرێی هەیە لە ڕیخۆڵکەی لە قۆڵۆنی. هاوڕێیەکمان نەشتەرگەری شێرپەنجە و قۆڵۆن لە نەشتەرگەری بۆ کردووە، گرێکەی دەرکردووە و نیوەی قۆڵۆنی بڕیوە. نەخۆشی شێرپەنجەی قۆڵۆن یەکێکە لە هەموو عالەما لە بەربڵاوە نەخۆشیە بەربڵاوەکان یا شێرپەنجە بەربڵاوەکان کە تووشی مرۆڤ دەبێت لەوانەیە لای ئێمە ڕەقەم سێ بێت لە دوای شێرپەنجەی پرۆستات لە زەلامە دوای ئەوە شێرپەنجەی سیپەلک و شێرپەنجەی قۆڵۆن دێ بەداخەوە گەر بێت و بە ڕێکوپێکی چارەسەر نەکرێ و زوو دەستنیشان نەکرێ یەکێکە لە هۆکارەکانی کەوا نەخۆش پێیەوە گیانی لەدەست بدا. چارەنڤیسا محەمەد دیار نینە و دەینێن wan ewqas gelek in ku neşên bin barê wan derkevin. Vejîn Murad, Rûdaw, Hewlêr.